Piştî vê hevpeyvîna me digel Dr. Sîvan Seîd ew profesorê alîkara li zankoya Şan Şîn Normal li Çînê. Doktor Sîvan gelek bi xêr bî. Zor spas. Me raportek heye li ser hereşên Tirkiya ku maytêkirina bike di Sûriya de bi taybet li Efrînê. Dibin yanî heta îro jî me dengûbas hebûne ku bombebarankirin hebûye hêzên Tirkî yan artêşa Tirkiya hindek gund bombebaran kirine. Di welatekî de şer çêdibe. Welatekî dî tê mayê xwe dê nav de û dinya jî bêdeng e. Bi taybet hevpeyman li wir in şerekî li dijî komeleke îslamî radîkal dikin. Ev çawa ye? Belê, ew ji xwe problema sereke ew e ke niha li Sûriya welatek tune ye, dewleteke legitimesî yanî serwerî, siyadeyî ew welat hebe, li gel şer'iyeta rastî ji bo ew welat hebe, ne ji aliyê dewlet û ne ji aliyê ew grûpên ke li wir aktîv in, yanî em bi îngilîzî bêjin ne state actors ne non state actors, ji xwe tune ye. Ew hêz ke li wir dixebitin rastî authorityê wan heye, yanî hêz dane wan ji aliyê powerê mezintir, deselatên mezintir. Ji ber vê yekê her tişt çêdibe li wir ji xwe calculationeke, hesab û hesabdariyeke ji beyn powerê mezintir, deselatên mezintir ke li wir dixebitin û wana wekî proxy dixebitin. Niha êsta ji bo mînak dewleta Sûriye jî ji xwe wekî proxyek dixebitê ji bo çend hêzên hem newnetewî hem ji bo regional. Serweriya wê jî nemaye. Serwerî wê jî 100% miheqeq nemaye. Ev eger eger serweriyê heba berî bêjîn şeş salan berî ew wext jî dîsa her ji gor min nebûye. Ji ber vê yekê niha her tiştek çêdibe ew hesabên ke hêzên mezintir dikin. Îro Amerîka dixwaze li wir hêzê wî hebe lê hêzên din ke tevlî bûne bi taybet Rûsya wan hêza bila li wir xebatê xwe bikin, bila wesiya bibin, bila tiştekî xwe bikin lê dîsa jî stratejî Amerîka ji bo piştî vê şerê dibe. Ji ber wî ji bo wî Efrîn ne problem e niha Tirkiye tedaxul dike, nake, ew nabe tiştekî giring lê dîsa jî Amerîka Leyistikvanê sereke ye li vir ez bawer im. Û akterên sereke û leyistikvanên sereke jî di Sûriye de jî belkû hêzên kurdî ne. Çima ew hêzên kurdî bi taybet YPG û karekî û karên wesa dikin ku Tirkiya diazirînin bikeve bên û tiştê wesa bikin bo nimûne rakirina wêneyên Abdullah Ocalan. Belê ew ji xwe ne tiştek e em bikarin bêjin dibe bibe ya nabe. Ew ê ke niha li Bakur li Bakurê Sûriye û li bi taybet li nav Tevgera Azadiya Kurda de em têbînîn ne yek rewge ye yanî one dimensional nîye. Yanî li aliyekî raydarên aqil û siyasî hene dibêjin ne tiştekî baş e ke em wêneyê birêz Ocalan li wir bixin bi awayekî mezin ke provokasyon çêbibe ji bo dewleta Tirk bi taybetî. Li awayekî din jî li nav şari'ê Kurdî Xelkekî zor ke ew ew dikin nakarin kontrol bikin. Ji ber ku ew tebîeta Tevgerê Azadî Kurdistan li wir ew e ke otonomiyekî zêde heye ji bin de grassroot e ji xwe grassroot movement e ji xwe yanî ji bin de heye. Ew nayê kontrolkirin ke kesek li bin de li centralî bêje okey ez naxwazim ew bibe êdî bilên baş e. Çendîn raydar hene ewan jî heman xeyale te dikin dibêjin bila ew çênebe provokasyon çênebe. Hizr û bîrî birêz Ocalan bira li wir be ne wekî wêneyê wî ke niha practically wisa ye lê ew provokasyon dîsa jî çêdibe mixabin. Belê. Baş e li navendê lêkolînên Rojhilata Navîn li Washington te gotarek heye li ser mesela meselên helbet Kurdan li Rojava û hebûna wan yan jî hebûna wan a siyasî kiyanê wan ê siyasî li wir. Tu divê çi bêjî? Rastî pêşerojekî baş tê texmînkirin ji bo Sûriye û ji bo Rojavayê Kurdistan li Sûriye lê wextekî dirêjmewda dixwaze. Ew şer namîne û paşerojî Sûriye eger li wir negotiation çê bibe miheqeq bi bê Kurdan nabe û ewe niha bûye be pariyeke stratejî Amerîka jî lê li bin de Yewaş yewaş ew xwe ew kar dike. Niha dixwaze wan hêzên dinê hem regional hem international bi taybet Rûsya li wir her leyistikekî xwe hene bikin lê dîsa jî Kurda parastiye we Kurda destek daye ji bo next phase ji bo yanî wextekî din bêjim 5-6 salê din tu dibînî ke ew akter eger şer'iyetek hebe legitimacyek hebe ji bo Kurda dibe tiştekî bingehî و ew em ê niha nakarin baş bibînin lê piştî çend salek ew miheqeq tê. Doktor Sîvan bi Kurdî cenabê te mamostayê li Çînê. Belê. Zankoyeke Çînê. Çîn helwestê wan çi ye li ser rûdanên bi taybet li Sûriya dibin û Kurdan rolê Kurdan tê de? Belê, Çîn bi xwe dewleteke yekgirtî ye, dixwaze yekgirtûyî bibe main discourse ji bo her cihekî din li Rojhilata Navîn. Wana wekî Yeketiya Êraq dixwazin, Yeketiya Sûriya dixwazin we baş bi sensitivity, bi hesasiyetekî baş li wir nêzîk dibin. Lê ji bo Kurda ji bo Sûriya wana wekî her hêzekî biçûkî lokal temaşa dikin. Naxwazin destek bidin. Ji li ayinde ji pêşe roj de eger will of America, Amerîkayê xeyalê Amerîka çawa bê ez bawerim China niha li benda ye bizanê Amerîka ça dika. China aqil e li benda ye bizanê li wir stability çê bibe ew jî promotê ekonomiyê xwe çê bike ekonomiyê xwe bîne dîsa ew cê. Gelek spas, careke din gelek bixêr hatî Washington her careke bê tu mêvanê me yî. Memnûn spas dikim. Spas Sivan Saîd mamosta bijî spas li zankoya Şanşîn normal li Çînê.